Gelo bi plan têne encamdan yan hûn çawa vê yekê şirove dikin? Belê dem baş te û mîvanên te re û temaşevanên te re. Helbet ew karên ku tên kirin karine cihê şermezarkirinê ne û hey hîç berjewendiya kurdî, berjewendiya netewî kurdî di va karan de tune ye. Di berevajî wê ev karina xizmetî dijminên kurdan dikin, xizmetî kesên ku tunebûna kurdan dixwazin dikin. Di baweriya min de yanî ne mesele tenê plan e. Plan ku heger em li ser planekê bisekinin, plan ji mêj de dest pê kiriye. Plana tunekirina kurdan ji aliyê dijminê kurda de, plana şerkirina çi destkeftiyên kurdî çi li Kurdistana Iraqê çi li derê din ji berê de berdewam e plan. Yanî wek şanoyekê ye, di baweriya min de em îro di tabloya dawîn de ne ji vê şanoyê. Di tabloya dawîn de yanî gelek pel têne aşkerekirin û û kesê ku rola qirêj di vê şanoyê de dilîzin jî di wê tabloyê de yanî çiçekê xwe bi kar ku çiçek di paşê de hene derdixin eşkere dikin û bi kar tînin zanin êdî dawiya wan jî tê ye dixwazin yanî belkî hindekî yanî ji temenê xwe dirêj bikin belkî hindekî zêdetir ji tiştê ku xistî beriya xwe zêdetir têxin beriya xwe û berî xwe bidin alîkî din. Ev ez wilo şirove dikim. Ev karê ku îro dibin dest pê dike di baweriya min de ji belkî du sala berê jî sala 2018 ku tê bîra we Wezîrê Dervayê Amerîkî Rex Tillerson wê çaxê jî got, got em anha di rewşa şer de ne li dijî DAIŞ'ê û em dibînin baş e ku hêzên Qesedê şerî DAIŞ dikine lê piştî ev şer xelas bê nema rewş bi vî rengî tê qebûlkirin. Divê rewşek nuh çêbibe, divê îdareyek ser birêveberiyek nuh çêbibe, îdareyek ku ji xelkê de were qebûlkirin û ji dewletên cîran û dinyayê de jî were qebûlkirin. Ev yanî plana Wezareta Derveyê Amerîkî ye. Ji berî du salan Wezîrê Derveyê Amerîkî da xuyakirin. Îcar piştî şer bi dawî hat, tebîî ev plan were cîbicîkirin. Amerîkiyan dixwestin rewşek nuh çêbikin û pkk jî tim dixwestin wê planê xerab bikin. Îcar ew danûstandinên kurdî çêbûne û heta niha berdewam in. Ewa beşeke ji vê yanî ji guhertina rewşa Kurdistana Sûriyê ji bo ku rêveberiyak nuh çêbibe, rengekî wek dibê wacihak siyasî nuh çêbibe ku xelk qebûl bike û xelkê me jî baweriya xwe pê bîne û rehetiya xwe tê de bibîne. Ev kar tê kirin ji qîbelî aliyên navdewletî de û Kurd jî tê de beşdar in û Encûmena Niştimanî Kurdî ew jî tê de beşdar e û Amerîkî dixwazin bi serî bibe. Hîcar pkk zirarê dibîne ji vê planê. Ji ber vê pkk dixwaze rê lê bigire, dixwaze va karana xerab bike, dixwaze va cihûdana bisekinîne û xerab bike. Ji Baş e birêz birêz Abdullah. PYD û pkk banga biratiya gelan Ixwet Şuûb dikin. Di heman demê de Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û li Başûr dikine armanc. Me dît serê vê sibehê çawa çekdarên YPG'ê êrîşî Herêma Kurdistanê kirin û her wiha ev e sê roj in nivîsgehên ENKS'ê têne armanckirin. Vê yekê hûn çawa berewer dikin, çawa muqarene dikin di navbera banga pkk û PYD'ê di biratiya gelan de û li ser erdê tiştekî dî li hember Kurdan cîbicî dikin? Rast e wek tu dibêjî. Pkk dixwaze daîra şer fereh bike. Dixwaze ne tenê meseleyê di hundirê Kurdistana Sûriyê de bêle. Dixwaze heta Kurdistana Iraq jî tiştê ku tê de serkeftiyê destkeftên Kurda ku tê de çêbûyî werine xerabkirin. Pkk dizane hebûna Kurdistana Iraq wek destkeftiyek neteweyî Kurdî xeter e li ser wan û aşkere jî vê dibêjin û ji berê de Ocalan jî ev gotiye û seroktiya wan yanî her çend rojan carekê dibêjin Kurdistana Iraq yanî jêdera metirsîdariyê ye li ser wan e dixwazin jê xelas bin û ew rêkeftina Şengalê ya dawîn ku neqeba navbêna Hikûmeta Kurdistana Iraq û Hikûmeta Bexdadê de hate îmzekirin, yanî dawiya wan alî pêş çavê wan ji ber vê yanî yanî bê plan yanî hema çi ji wan hat û anîn holê yanî ew êrişê wan e li ser pêşmergan ê ku berê û a ku hîro jî yanî doh êvarîn wexta hêrişî. Pêşmerga kirin. Ev giş ji vê tên. Ew dixwazin yanî berî gî rêkeftina Şengalê xerab bibe û ew jî ji wan dûr e û ku ji wan were wê Kurdistana Iraqê bi tev de xerab bikine ji bo ku wek em bêjin fewdayekê yan yanî rewşek xerab li wê derê çê bikin. Ew yanî bi rastî ev rêxistinên wek pkk di ava gerek de dikarin yanî ajniyê bikin. Di ava zelal de û di cihekî paqij de yanî îmkaniya ku siyaset bi kar tê di cihekî wanî de nikarin karê xwe wek tê xwestin bikin. Belê.